Damezrandina salvegera Partiya Karkerê Kurdistanê 45emîn di serî de min hemû gerîlayê serê çiyayê Kurdistanê li girtiya heps û zîndana û li hemî gelê şoreşger û li xwediyê keda herî mezin Rêber Apo em pîroz dikin û em bi hêvî ne ev sal bibe sala aşîtî wekheviya her çar parçeyê Kurdistanê û em xwe di nav de dibînin ku em keviyek ji wê destkeftiyê ji wê vejînê ne û em li hemî dayikê xwe yî welatparêz ê ku îro qetek ji kezeba we çemberê şer de û qetek ji kezeba xwe dane vî welatî jî ji bo heta em gihane vê astê silav û rêzê hizkirinê ji bo her kesî û carnî cejna vejînê li hemî xebatkarê me yî Radya Star FM jî em pîroz dikin. Jixwe hero roja me hefla me a PKK ye. 45 sal derbas dibin sera dikeve 46 îhtîfalan pê dikin hero û em jixwe şehîdê xwe destpêkê wek Xêrî, wek Kemal, wek Mezlûm Dogan, wek hemî yanî hevalê wî, wek Sekîne Cansiz em wan şehîdeyê wan em ji ber wê şehîdan em serê xwe ditewînin. Jixwe em wan şehîdna yankî bîr tînin hiro, hiro roja wa ye, hiro roja wan hiro ji ber Wê şehîdna em gihîştine vê astê, em gihîştine serkeftina xwe. Înşallah em ê bi serkeftina xwe gînin û ji ber serokê me jî înşallah em bi azadiya serokê xwe gînin, em serokê xwe jî ji wê heps û zîndanê em derxînin û em nav xwe de bibînin û ji ber pîroz be li serokê me jî vê hefla hiro a PKK û pîroz be li me hemî hev welatê ê bi me re dirust ê bi wekê gotî hemî kurdê me ê pêk erebê me û ê suryanê me em li hemû ka pîroz dikin hiro û serkeftin bê serkeftin bê ji we re. Li hemû gerîlayê serê çiyan pîroz û bimbarek dikin. Li her kesê çeperê şer de, li her kesî em wa pîroz û bimbarek dikin. Em bîro îro sersala sala partiya, îro şahiya me ya. Weke îro em Xwedê Teala em dane dinyayê. Em kêfxweşiyê dikin ku îro em PKKî ne. Heta ev bi sal sala kêfxweşiyê bê sala Rêberê me bi sala rêzgariya Rêber Apo bê fîzîkî em îde nema dihêlin qeba her çar dîwara de. Heta ji me werê, heta niqtek xwîn di laşê me de hebê, heta em ser piyan e em ê çalakiyê xwe kirin, berxwedaniya xwe kirin û sal sala partî el hemû miletê her çar parçeyê Kurdistanê el pîroz û bimbarek dikim. Em bê sala serkeftinê bê û bijî Serok Apo û bijî PKK û bijî û her bijî û bijî serkeftina miletê Kurd û bijî gerîlayê serê çiya heta em sax in dinyayê em pişta gerîlayê xwe na gerîlayê me em in em gerîla na em ê li ber xwe dixin û em ê ber xwe xwedaniya xwe xurt dikin heta bi dawî û bijî û her bijî bijî Serok Apo.